ji Xerîb Mecîd bipirsin ka Zaxo xwe ji bo vê yariyê çawa amade dike. Xerîb wê çend kes ji Zaxoyê biçin temaşe bikin? Hêvîdar beriya ku ez behsa evî yariyê bikim û roja evî yariyê. Piraniya yariyan taybetî jî ew yariyên pêz bin yan jî lîstikên pêz bin weke bîreweriyekê dimînin. Lê lîstika Amedspor û Zaxoyê ne bi tenê weke bîreweriyek dimînitin belku wekû dîrokek jî ji ber ku bo yekem car e yaneyeka kurdî yan jî du yaneyên kurdî ji parçeyên cuda yên Kurdistanê digel êk yariyeke hevalînî encam bidin. Ev jî yanî hem piştevanên yana Zaxo ez barim piştevanên Amedsporê jî ji niha ve yanî amadekariyan dikin ji bo hindê ku beşdarî temaşekirina ewê yariyê bibin ji ber ku ev bû dema çendê ye her du yane lêk nêzîkbîneka wan ya îdarî yan jî kargîrî heye. Ev rûkê ew nêzîkbûne bû rastî yanî wekî xewnekê em dişên bêjin ji bo piştevanên her du kargîriyan ji piştevanên her du yaneyan ji bo zanyarên zêdetir derbarey amadekariyên yana Zaxo ji ber ku em nihat yarîgeha Zaxo de ne. Rêveber yan jî berpirsê ragihandina yana Zaxo Elî Hacî digel min de. Kak Elî me got ev yariye dibitin yariyeke dîrokî. Birî ku wekû bîreweriyekê jî dimînitin. Kengî yarî dihêtin encamdanê? Demjimêr çend e? Piştevan çawa dişên beşdar bim te wê yariyê de? Belê kak Xerîb destê te xweş. Wekû cenabê te işaret pê day ku desteya kargîriyana Zaxo digel desteya kargîriyana Amedspor peywendîn gelek baş hene. Ji debarê çendê jî ku cenabê te bi xwe jî şahidhal di nav evî yarîgehê de cemarê Amedsporê pêk ve piştevanî gelê Zaxo kiriye û heta cemarê Zaxo jî ez li wê wê barê me tu bi xwe jî şahidhal bî li wê wî cihê amade bî cemarê Zaxo piştevanî Amedsporê dikir yanî bi rastî jî piştevaniyeke gelek baş gelê ku dikirin. Cuda ji van peywendiyên baş hem dîsan jî dîrokî diyar e pêngaveke dî hatî havetinê. Ev dilxweşî ve ew jî ew bûye Zaxo yareke hevalînî dê li beramber Amedspora Kurdan ketin ku ew jî dê rêkeftî Swêkê evê heyvê bitin bona ya Xwedê dê li bajarê Bordor bitin. Bêguman ew bajarê hatiye destnîşankirin yek ji baştirîn bajêra bo kempên rahenanê ji ber ku yanên Siûdî hem dîsan jî yanên welatê Tirkiye bi xwe jî heta Ameda Kurdan jî dê li wê deverê bin. Ber wê çendê me dixwast beriya destpêkirina xola werzînê xola serên Iraqê yariyên baş yê hevalînî encam bidin da ku Em beşên tîmeka rêk û pêk hem dîsan jî wekû tîmeka baş ya berhev û evê werzînê xwelasirên Iraqê piştgiriyê tê de bikin. Kok Elî, sebaret piştevanên ya Nazox û bi taybetî em behsa ya Nazox bikin heta yê di Amedsporê jî çawa dişên beşdar bibin ji bo dîtina evî yariyê? Kak Xerîb, ev xwe ew yariya yarî tê de tête encamdan bi xwe yarîgeheka nêvdewletî ye jî ne ku yarîgeheka dişên bêjin tenê bo rehêneran e anku bo rehênan e. Belku yarîgeheka nêvdewletî ye. Ez li barê me rêjeka mezin a kursiyê nav ew yarîgehê de heye. Yanî cemar şêtin eger dixwazin şên amade bin. Bi rastî jî yariyeka hem dîrokê hem jî bo yekem car e du yanên kurdî du parçenîtirên Kurdistanê ku yariyeke hevalînî vî rengî gelêk encam bidin. Yanî ne bi tenê ku babetekê werçişe belku gelek babetên dî jî dî xwe de hene. Yanî babetên dîrokê ne hem jî xurtkirina peywendiyên baştirên gel yana Amedspor. Yanî panayê Xwedê tu demî de dê karên baş hêne encam dane. Ev şolek dî ve şolek dî ve ger em behs bikin layê werzişî ve sporê ve yana Zaxo digel yana Amedsporê çawa dişên hevahengiyê bikin. Ev yariye dê çend bitin pirek biwana ku bişên evê hevahengiyê dirust bikin. Bêguman di qonaxa yekê de kargîrana Amedspor seredana yarîgeha Zaxo nêvdewletî kir bî ji nêzîk ve jî ku peywendî dirust kirbîn. Ev qonaxa du ye ku ew jî ew e em yariyeke hevalînê encam bidin. Qonaxa sê de jî hinde hindek pêngavê dî hene havetinê pêxemetê çendê ku em bişên di paşerojê de jî paşerojê de hemangiyeke baştir di gelê ku du peyda bikin. Pêxemetê çendê ku em bişên bin du nimûneyên ciwan din yaneyên kurdî li seranserî hem Tirkiye û Iraqê û hem dîsan jî li seranserî cîhanê. Berpirsê ragihandinê gelek spas bi te kak Elî Hacî gelek spas. Hêvîdar ev e şilakê ve. Dica tiştekî dî yanî wek nûkel bîra min e dema ku yariya beriya dûmahîkiya vî werzî ku berî Amedspor derbasî nava Lîga Êka Tirkiyê bibitin. Yanî piştevan niya naza xwe hejmareke zêde zêde piştevanan berê xwe da bîn yarîgeha Amedsporê. Hem dirês û hem logoyê ya na Zaxo li xwe kiribîn hem jî şaliyekî dî jik dirês û logoyê ya na Amedsporê. Ku niha di nava bazarê Zaxo jî de rojane yanî ber çavê me dikevitin hejmareke zêde ya gencên Zaxo logo yan jî tîşêrtên ya na Amedsporê li ber xwe kirîne keskesor. Yanî ev nêzîkbîna Amedsporê û Zaxo ne bi tenê weke giyanekî werzişî lê hatiye belku. ku weke giyanekî dûbira lê hatiye ji ber ku gelek caran evan dirûşme hem Amedsporê hem jî kiyana Zaxo di nava evan yan jî ser van Medrecên yarîgehê ew ew slogane bilind kirîne yanî Zaxo Amed yek bira ne eve gelek cara hatiye gotin hem di nava cemawerên yana Zaxo de hem jî di nava piştevanên yana Amedsporê de ku çendîn caran jî weke min amaje pê kirî bû piştevanîkirina Amedsporê xelkê Zaxo gencên Zaxo çûyne Amedê û piştevanî lê kirîne ji ber wê jî yanî eve Pêşbîniyeke yan jik rojeke dîrokî ye ku piştevanên her duyan yan jî heta dibijim ser astê her du parçan jî piştevan çaverêyî encamdana ewî yariyê hevalînî û birayîniya di navbera Amedspor û Zaxoyê ne. Xerîb tê piştgirê kê bî gelo, Zaxo yan Amed? Ji ber ku hevalînî ye ez ê piştgîrî futbolê û piştgîrî her duyana bikim hêvîdar. Çinkî rastî jî yanî dema ku em çûyîn Amedê lîstika beriya dawî ku berî derbasî Lîga Êk bibitina kî min berî nûke amaje pê kirî. Yanî em peyecaneke wesa bîn nava lîstikgehê de nava yarîgehê de her wekî ya na zaxut lîst. Yani ew qasî me me em coş û heyecan bîn. Û peman awayî jî yanî ne bi tenê evê ku nava yarîgehê de ji ber ku yanî şaşeyên hemî malên zaxo ewê rojê bibîn lîstika Amedsporê, yariya Amedsporê. Ez barim her kesekê biçi temaşeya wê yariyê bikitin, ne ji bo piştevaniyeka tenê yek yaneyê dê çitin, yan ji yek alî, du du alî bitin piştevanî ji bo her du yaneyên Amedspor û Zaxosporê. Gelekî spas Xerîb Mecîd tu ji Zaxoyê li gel me bûyî.